Silav û rêz, ez Elî Seyîd ji bajarê Dêrikê. Ez parçek qesîde diyarî bo bernameya Rodawa te ez û hevalê xwe Behram.